Bikarînan û bazirganîkirin bi madên bêhoşker di zêdebûnê de ye û di beramber jî de siza hatiye sivikkirin. Li sala borî 11,000 kes seranserê Iraqê li ser bikarînan û bazirganîkirinê bi madên bêhoşker hatine desteserkirin. Lê di ev sala de rêje bilind bûye û bi tenê di şeş mehên destpêkê de 8000 kes ser vî babetî hatine desteserkirin. Li Herêma Kurdistanê jî amar metirsîdar in û zêdetirî 50,000 kes alodeyî madên bihuşker bûyne ku pitiriya wan sinêle û genc in. Li sala 2022 nêzîkî 8000 bazirganên qaçaxçî û karhîne li Iraqê girtîne. Wezareta Navxwe ya Iraqê çend? 8000 kes. Û li sala 21ê 11,000 kes girtîne. Wate yanî em li şeş heyvê destpêkê 2022 de 8000 hatine girtin. Berawird heke 2021 11,000 bûyne. Mana wê hêşta şeş heyvê dimayîn, mana wê îhtîmala rêje gelek bilindtir bû. Teqrîben nêzîkî 4 milyon hebên hişber têne bi kar înan ku evel li kengî were li nîva êkêş 2022. Li Herêma Kurdistanê nêzîkî 50,000 kes hene madên hişber bi kar tînin. Û ev rêjeye jî teqrîben 80 heta 70 sedê jî jiyê navbeyna 15 heta 25 saliyê de. Yasanasek jî dibêjît li şîna ku yasa hatba tundkirin berovajî hatiye sivikkirin. Piştî yasa jimare êk ya sala 2020 ji Perlemanê Kurdistanê derkeftî, sizayê bazirganîkirinê bi madên bêhoşker ji sêdaredanê bo pênc salên zîndankirinê hatiye kêmkirin û sizayê bikarînanê ji 15 salan bo salekê hatiye kêmkirin. Wextê madde hatiye sivikkirin, bo nimûne ticaret bi mixadaratî kêş yanî bazirganî bi mixadaratî berî nûke hikmê wê îhtîmale îdam bû muebbet bû nûkeyê kiriye tête sicna mueqet heta pênc sala. Bi egerê hindê ku elesas berî nûke xerameya kêm bû sizadana kêm bû ya malî vê gavê ev xerama malî ya hatiye digel 15 milyona heta 30 milyona heta 45 milyona yanî naçê bîtin 90 milyona borîtin bes ev kesê ticaretê bi madê bêhoşker ketin ez dibînim 30 milyon bo wî tiştekî gele gelekî kêm e çê bît heqê safqeqa vî şûlî bîtin 40 milyona yan 30 milyona dete mehkemê kêşana mixadaratî berî nûkeş 5 sala çû heta 15 sala mixabinî ve nûke saleke heta sê sala ya hatiye kêmkirin yan gelek cara hema 5 milyona xeramet bîtin û îhtîmala sicin jî nabîtin. Vêca ev e egerê serekî ye ku roj bi rojê zêdebûnê de ye çimkî red'a nema, paşveçûn nema. Her diyardeyek jî demê di nav civakî de mişe bû, pêdiviya yasa bête tundkirin. Diyarda mixadaratî me dît mişe bû, bil'ekis yasa hate sivikkirin. Roj bo rojê metirsiya madên bêhoşker li ser civakê Kurdî zêde dibît. Û amarên tirsinak têne belavkirin û dest bi ser dehan kîloyên van kerestan de tête girtin. Çavdêr jî dixwazin rêkarên emnî li dergehên sinorî bêhne tundkirin û yasa jimare êk ya sala 2020 ê bête hemwarkirin û siza jî bihête tundkirin. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.